Temaşevanên ezîz û hêja dem baş silav û rêz. Dîsa me xwe ser çiya û newala re qevz kir û em hatin cîkî dîrokî. Niha em li Çemçikê Zeka Dêrsima rengîn in û li pişmejika şikeftên bi raz her wiha şargeyên bi guman heye û em jî li dû şopa pêşiyê xwe nin. Deyja ka werin hema em germa germa têkevin nava van şikeftanê bi raz, bira êdî ew çîroka xwe û serpêhatiya xwe ji me re bibêje. Kerem bikin. Bînerên hêja niha hûn li pişt min kelatekê dibînin, kelateke bilind e. Tam li hemberî vê kelata hene jî ka Çepîşikê Zega navçeya Dêrsimê heye. Di navbera wan de hema li jêra me çemek heye. Çemê jêr dibêje çemê Taxar, ev çemê hanê niha delodîn bûyî bi coşeke mezin diherike xwe berdide ser bendava Kebanê bînerên hêja. Û hûn li pişt min wan şikeftanê hanê dibîne ew di lateke yekpare de hatiye kolandin. Niha di destpêkê de jî me got ev şikeftên bi raz, ev şargeyên bi guman serpêhatiyek wê heye û em ê gavek din derbasî daxilî nava wan şikeft û wan şargeyana bibin. Ew ê xwe bi xwe serpêhatiya xwe ji me re bibêje. Bawer bike hema mirov kamera li nav bigerîne û ez dibêjim hema mirov nepeyive hûn ê texmîn bike serpêhatiya wê çi ye, ji xwe ew ê xwe bi xwe ji we re bibêje. Çima Benî Ademî hatî ketî van van kelatayê hanê kolayî nola borengeyê kevoka ji xwe re stargeh tê de ava kiriyê ji ber çi sebeban? Sebeb çû bêguman sebeb ne yek tenê bûye. Ne ku tu bêjî kêfa wan pir jêr hatî wekî dîmenekî xweş hebû li himber ne ew tenê ev e. Belê bêguman belkî dibe ku kêfa wan pir ji vê derê re ji wargehê wan re hatibe lê bawer bike sebeb tenê ne ev e gelek sebebê xwe heye. Niha em pê dizanin ji wekî navend wekî paytext Tûşba wana îro em bibêjin ya ya xaltî Urartuyan bû. Ez vana wana tim bi kar tînim ji ber ku wan xwe bi xwe ji xwe re digotin xaltî û yezdanê wan ê netewî jî xaltî bû. Lê cîranê wan ê Asûran bi taybetî di belgehên dîrokî de gotiye Urartu. Loma jî heta ku di nava zimanê kurdî de rûne em ê van navana car caran bi kar bîne. Bêguman du navê wan ê dijî hebû jê re digotin Naîrî û her wiha Bîanîlî. Eva her çar navanê hanê Yên pêşiyên me yê Kurda yê derdora 3000, 3200 sal berê dest pê kirin û paşê di sedsala nehemîn de berî zayînê serxwebûna xwe ava kirin û li van çiyayên hanê, li van çiyayên xêr û bêr tiştekî pir girîng keşif kirin, hesin keşif kirin bînerên hêja. Ji xwe berî wê tûnc û paxir hebû bêguman lê pêşiyên me yên Xaltî û Urartûyî êdî tiştekî din dît ew jî ga hesin bû. Û şûrê hesin yê pola ket destê wan, yê neyarê wan ê qedîm û xwînrij di destê wan de tenê şûrê tûj bû. Loma jî gava ku pêşiyên me yên Xaltî Urartûyî hesin keşif kirin, êdî ew jî ka derbasî wan ji xwe re artêşeke nîzamî ava kir û li hemberî dijminê xwe yê qedîm Asûrên xwînrij berxwedan û êdî zû zû nikanîbû serî pêr dexista. Van pêşeyên me yê hanê 300 salî bê navber serxwebûna xwe ava kiribû. Niha ev kelatê hanê ya li pişt min û her wiha ew şikeftê hanê jê re dibêjin şikeftê hînî. Tirkî de dibêjî în delîkleri lê kalemêrê vê derê gava me jê pirsî got em jê re dibêjin hîn, şikeftên hîn. Her wiha jê re dibêjin şikeftên derwêş jî bînerên hêja. Dekayî ca werin em têkevin nava. Şikeftên xwe yê hîn yê ku pêşiyên me yên Xaltî û Urartûyî di serdema xwe ya dawî de kolayî û tê de wextekê tê de stirîne dekayî carê em daxilî nava şikeft û şargehên xwe bibin. Bîner hêja bi rastî jî karê ekîba dîroka veşartî ne hêsan e. Niha em bi berfalekê ve rapelikîn û di nîvê kelatê de em dimeşin. Yani li vê derê tenê şopa bizina heye ya pezkovî heye. Hûn pê dizanin bizin dikarin li avê latahanê de jî bimeşin. Lê tenê bizin karin vira derbas biba. Niha dîsa ê me min xwe tev ji dan dî dûrên li pişta min e. Hevalê me yê kameraman ew ê tevî cihazê xwe niha bide vê derê û dirar derbas bibe. Bi rastî jî heger nîyê me biçe temê li bestê avê vexwin. Hêvîdar im bê qeza bela em vê bernameyê ji we re tomar bikin û ji we re ji we bînerên ezîz re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja bi rastî jî ew gotinê me gava din got. Me kêm got û me zêde newt û hewqas xetere yî. Em ketin ser xaçirekekê, em paşê vegeriyan. Niha me riya ke hîn normaltir ji adin hinkî hêsantir bû me dît lê ev jî bi rastî jî xetere yî. Hasilî kelam bi duayê derwêşan, bi tirê gamêşan em derketin jor. Niha êdî em ketin, em hatin ber devê deriyê şarge û şikeftên xwe. Û hûn dibînin darê min jî ka wekê darê Mûsa yê weke yezdanên Sumera di destê min de yê. Hêvîdar im ji min re oxirlî were, bi oxir bi û em bê qeza bela vê bername xwe ji we re tomar bikin. Niha ev şikefteyê hanê gelekî taybet in. Hûn dibînin di şerdê îro de bi pêlavên aniha bi cil û bergên îro pir zehmet bû em hatin heta vê derê. De îja hesab bike 2400-500 sal berê Benî Ademî vê derê ji xwe re kiribû stargeh. Bînen rêja niha hin cî henin gelekî navdar in. Her kes dikare biçe. Zaro jî, kal jî, pîr jî û her kes jî dikare biçe. Marîfeta ew e cihekî dîrokî hebe û şop bi ser neketibe û tu wê dirê keşif bike û niha tu wê bîne ser ekrana û raberî temaşevanê xwe bike. Em çer dikin, em tam vê gotina gava din bigot em wer dikin. Niha ev şarge û şikeftiya em ana di nav de. Bi kurdî em dibêjin malên serobin yanî ê du qat. Îja va sê qat e. Yanî triplex bi gotinên modern nûjen. Di vê lata hanê de belê avahiyê vî awayî hatine avakirin. Niha tiştên ku şopên herî dawî hatî dîtin derdora 2300 400 sal 500 sal berê evan şikeftanê hanê hatinin qewartin, hatine kulandin. Lê gelo kî dikare bibêje ev şikeftanê hanê stargehî ji benî ademiyan re yê 10,000 sal, 15,000 sal berê re jî nekiribû. Niha bînerên hêja em dibêjin erdnîgara me dikeve kevana zêrîn. De îja dikevin nava dilê kevana zêrîn bînerên hêja. Ew kevana zêrîn em qal dikin nexşeya çawa hûn kanî bînin ber çavê xwe wekî nalekî bînin ber çavê xwe ji. Kendava Basrayê yanî ji derya Iraqê cihê ku Dicle û Firat diherikê xwe digihîne behrê û tê heta ev çiyayên bilind yê Dêrsima rengîn jî digi nav xwe heta Serheda Jorî diçe ew pişta wê yê û wekî qevzekê dide xwe diçe ser derya Spî û di wê derê re xwe bera ser Nîlê xwe diçe pozê wê xwe dispêre Misra qedîm bînerên hêca. Niha ev bakurê welatê me Tam li ser pişta wê kevana zêrîn li nava dilê kevana zêrîn de yî. Mirovahiyê benî ademiyan em bibêjin hemû ne em dibêjin hemû kesên zanist pîspor di vê qadê de lêkolîn kiriye emr dayê û jiyana xwe dayê vî karî di encamên xebatên arkeolojî de testên DNA'yê de her wiha ew kesên pîspor ê liv û tevgera însana dişopîne etîmologê zimanzan hemû kes di vê derê de mitabiq in. Mirovahî ji axa me bela bûye. Her wiha hûn pê dizanin, hûn mirovên me yê bawermend hûn pê dizanin cihê pêxembera ye, cihê Huzretî Adem e, cihê Huzretî Nûh e, cihê Huzretî Îbrahîm e. Her wiha di şaristaniya Sumeran de, Gûtiyan de evana hemû pêşiyên me nin li vê derê nin. Gelek kes hatin çûn lê em her û her li vê derê man. Ev der hêlina bav û kalê me bû, em li ser vê hêlinê man. Şikir me zimanê xwe parast, me çanda xwe parast bi zehmetî be jî. Lê niha em Bi kêfxweşî li wan cih û warên xwe yê dîrokî digerin. Hûn we dît di destpêkê de ev kelata hanê bi çiqasî bilind bû. Li hemberî Çemişkê Zega Rengîn navçeyeke şîrînok tam li hemberî hema em bêjin tu kevir bavêje wê bigihêje. Destek di navberê re derbas dibe gufe gufa wî çemê hanê ji xwe me navê wî jî ka destpêkê ji we re gotibû. Ev çemê hanê jî çemekî dîrokî nin. Evana hemû destan ser hatin gotin bînerên hêja. Mirovahî di vê derê dest pê kiriye. Gelo kî dikane bibêje yê ku ji vê derê ji vê şikeftê yanî xelas bû lê zêde bû a niha dewletek jê çênebûye. Bînerên hêja hatiye îspatkirin te dî dibêje zimanê Hînd û Ewropayî yanî Hindistan li rojhilatê me yî pir dûr e û Ewropa jî ka pir dûr e. Nayê wê wateyê ku ziman zimanê tenê yê Hindistanê yî û yê Ewropayî ye. Na. Ji nava dilê welatê me kevanê zêrîn mirovahî lê zêde bû wekî mêşa şila mêşa hunguv. Çawa mêşa hunguv lê zêde dibû û xwe diçi li cîkî din datîne li wê derê jiyana xwe berdewam dike û lê zêde dibû wê derê jî diçi cîkî dinê mirovahî jî benî ademî jî wanî bûyî. Ji van şikeftana de ew şahbanûya wan dayika wan mêşên hunguv em dibêjin şahbanû jê dibêjin qralîçeya wan li vê derê rê da ber wan got besê êdî hûn ji min pir zêde bû. Êdî herin biçin ji xwe cihê din warê din ava bike. Niha bi îspatê bi tesbîtê ji Hindistanê ji heta Rûsyayê heta Ewropayê heta em bibêjin îro em bêjin pera parzemîna Amerîkanê jî ew berî adebî ji vê derê çûnin. De îja genim bi xwe re birinin, çêlek bi xwe re birinin, bizin bi xwe re birinin, mihî bi xwe re birinin. Evana hemû pêşiyên me li vê derê. Ewil genim dît, çand, ceh dît, çand, nok dît, çand û da ê wekî di jî bi ticaret bi hev re kirin. Yani ji deryayê ji qewmê deryayê hatin hestîkê deryayê hanî dan wan. Wan jî ka genim da wan. Genim bir wê derê çand û vî awayî derbasî giravên Yunanistanê bû, dûra derbasî parzemîna Ewropayê bû. Ha keza çêlek, bizin, mihî, beraz bi vî awayî ew pêşê me qedî kirin û li vê li va derana destpê kirin, dîtin, keşif kirin û xistin xizmeta mirovahiyê. Ji bo vê yekê mirovahî gelekî gelekî ema tibabekî ji me re dihîndar e. Temaşevanên ezîz û hêjan ha ez ji jûrekê derketim yanê ez ji odakê derketim ez ketim korîdorekê. Ev korîdora hanê wekî em bêjin yani bi destê benî ademî hatiye kolan ji xwe gelekî jî diyar e. Lê di nav re jî çavî henin wekî şibake henin. Ev bi du mebesta tiştê em texmîn dikin bi du mebesta yek ji bo parastinê êrişê muhtemel ev ê derê wekî wekî çeper ji xwe re bi kar anî ya duyemîn jî ka ew Sirr û seqem bi rêyê neştî bandorê li stargehê wan bikin. Niha li ser milê milê çepê di vê rêza hanê de bi dehan mal heye. Di vê kelata hanê de 25 heb avahî heye. Derdora 25 heban in. Wana hinek jê me got serobinê du qat in, hinek jê sê qat in. Em ji nava yekê derketin. Lê wekî min got yanî li milê milê çepê ev pêde pêde ewanî jûr in, oden in. Niha ev korîdora hene gelekî taybet û balkêş e jî de berdewam dike. Ez ê pê de bimeşim û ez dixwazim hûn jî ka ka binerin. Em berê qadaja xwe dagerînin hundirê vê korîdora hene bê çawa pêşiyên me di vê derê de ji xwe re piyase dikir. Niha me got pêşê me vê derê ji xwe re wanî kolayê û kirî wekî korîdorekê wekî em ê şaneşînekê ama şaneşîneke dêwesayî me gotibû ew berdewam dike binere em derbasî nava malekê bû. Binere bîne hêja ma germa germa hûn jî lê binerin ji xwe re binere bine va avahiyeke jûreke dêja em wanî li ser milê min çepê gelek heye em ana nava derbasî nava jûrek din dibe. Li vê derê hinkî din taybet e. Di navbera wan de tunel henin dîsa hatine kolandin, bi dest hatî kolandin. Şibakê wan heyî wekî nîş henin. Li vê derê jî wekî ku wekî sarincekê ka çiqasî kûr e ez nizanim ji ber ku xetimandî yê bi mebesta ku wekî em bêjin av û tiştê wekî dijî vexwarinê xwe wekî dijî ka bi mebestê hatî bikaranîn. Niha hûn dibînin ev nîşanê hanê ji bo wan tiştekî pir luks bû. Yanî îro çawa em bibêjin malê me de vîtrîn henin û em tiştên xwe yên guldankên xwe, tiştên xwe yên rewşê yê em bêjin xişrên jina tê de pê dide em bêjin pêşan dayîn. Vê dirê jî nîşê wan bûye. Bêguman bi gelek mebesatiya bikaranîn. Hem alavê xwe yê nîrxdar tê de helanîn hem jî wekî em bêjin rewşek daye nava mala xwe. Belê bînerên hêja niha ez dîsa di nava jûran de di nava malan de digerim ma vana cîranên hev bûnin. Vê derê em bêjin Kesên em bêjin ne ji ê ku vê derê de manin bêguman ne kesê ji rêzê bûye. Niha hûn dibîne wekî çarçewa wêneya ez tê disekinîm vê derê navbera du avahiya ye. Ew avahiya li hemberî min jî gava din me raberî we kir bi her awayê xwe gelekî taybet e. De binere bîne nêja yek vê derê herêma erdhejê ye. Tu fikarê te de ji hêla erdhejê de tune ye. A du da bilind e. Dixwaze bira du heb artêş were eger zexîra te hebe, ava te hebe û Bol bol tîrê tu bavê jê hebe ji xwe kesek nikare serî bi te re derxîne. Diyar e ku vana pê problemê xwe yên ê zexîreyê em bêjin wekî av û xwarin cîga embar kirinin, depo kirinin vê derê û bi vî awayî bergiriyê xwe girtî û di rojên giran de vê derê bi kar anînin. Bi rastî jîka vê derê yani diyar e ku bi salan hatiye kolandin ji ber ku. Gelek avahiyên hema dibêjim bi teknîka îro ancax tu kanê vî awayî bikol û xweşik vî şeklê hanê bidê. Loma jî kesê di vê derê de diman bêguman ne kesê ji rêzê bûye. Niha bîne neca zê tê ke min hundirê tunelekê ka bê em ê hevdu li ku bibînin. Kamera jî ka wa ji min ew ê hêdî hêdî bi dûr bikeve. Niha vê derê wekî me got di navbera van Avahiyana de jî tunel henin. Ha ji tunelekê de dimeşim ji evê ji avahiya kêlekê em hatin ku em hatin mala cîranê xwe. Em mala xwe wiya li hinkî aciz bû me xwest em cîranê xwe bivînin biçin hinekî hal û wextê wî bipirsi di derheqa jiyana xwe de ya pêşeroja xwe de ya miletê xwe de ya zarokê xwe de nîrxandina bike. Vî avayî diyar e ku van avahiyanê hanê bine li ser milê min ê rastê yeka hîn firehî ye. Wekî cihê civînê bûye, cihê em bêjin hin em bêjin di vê derê de gelek nîqaş hatine kirin ji bo bêguman kesê hatine vê derê me got ji ber hinekî jî em bêjin ji ber şer reviyan in. Bîne hêja di dawiya şaristaniya pêşiyên me yên Urartûyî de Asûra girtibû ser wan û bi bêbextî bi kîmeran re bi skîtiyan re hevkarî kirin wan skîtî û kîmerî Ji hêla em bêjin Gurcistana îro de û ji hêla em bêjin Qafqasya ji Asya Navîn de ji wî alî de êrişî ser pêşiyên me kir. Asûra ji vê derê de ji hêla em bêjin Sûrî û ji hêla Iraqê de ji wî jêrehanê de Mezopotamya jêrîn de êrişî pêşiyê me yên Xaltî Urartûyî kirin. Yanê lê bû sê dewlet, sê dewletên di serdema xwe de gelekî giregire û mezin bû lê bûn yek lê sîxurê xwe jî di nav wan de bi cî kiribû. Sanherîb dibêje ew ya kesekî di dîrokê de yê ku mala Urartuyan xera kiriyê ew ajan e. Di dîrokê de ajanê yekemîn e ku di navbera du dewleta de ajantî bi awakî zanistî hatiye keşifkirin ku wiya hatiye wekî bazirgan nava pêşê me de bi cî bûye, danûstendiyê hînî zimanê wan bûye bînerên hêja û paşê cihê cêbilxanê wan cihên stratejîk hemû rapor kirî bi ewên bi bazirgana re şandiye Asûrê wî hawayî jî hemû cihê wan ê stratejîk hatiye keşifkirin. Niha ana ev cihê em lê Derdora 2300, 400, 500 sal berê pêşiyên me wanî dayê û ji bo pêşeroja miletê xwe bêguman gelekî xizmet kiriye. Niha em hem hinkî em empatî dikin, em hest dikin, em diçin wan demana bi rastî jî di vî çiyayê asê de pir li ber xwe danin û 300 salî xizmeteke baş ji miletê xwe re kiriye. Em minetdar in niha ana em li ber ekranên we em bi zimanê xwe yê dayikê bi we re dipeyivin, hinekî jî em ji wan dihîndar in. Wan jî gelekî li ber xwe dayî û êdî tedî dibêje dinya wekî gulekê yê mirov bîhn dike û dide hevalê xwe. Niha ew gul di destê me de yê. Bi hêviya ku em baş li wê gulê xwedî derkevin. Niha bîner hêja di kar û barê dokumenteriyê de yê em bêjin kêşana bernameyê wanî profesyonel de berê pêşkêşvan diçe cîha dibîne dera dibîne jêr hakimê û paşê dike pêşberî kamera her wekî surprîz kiribe ji we dibêje. Lê ê me ne wanî bi rastî jî em germa germa di nav digerin û her ku cî em dikevinê ji me re surprîzek. Derdikeve deriyekî sürprîzê li ber me vedibe û em jî wê germa germa bi we re rave dike. Niha ev rewşa me ya niha kelecana vê bernameyê jî ka bilindtir dike. Ji ber ku di nîvê latê de yê ji xwe hat navê derê bi serê xwe yani em bêjin bi serê xwe serkeftineke mezin e. Lê êdî ev korîdoranê bi raz ev tunel û wekî labîrenta em dadigerin hundirê kîjan jûrê kîjan odeyê deriyakî din li me vede binere. Ev wekî serhêwanekê yan jî wekî Em bibêjin eywanekê yê paşê derbasî avahiyek din dibe. Deka Xwedê zane tunel heyî wê derê wî ew diçe ku derê. Bi her awayî ev şikeftên nihanê yên navçeya Çemişkê Zega Dêrsimê bi rastî jî ka em ji xwe re heyran hiştin, em ji xwe re bengî hiştin û em careke din jî ka bi pêşiyê xwe serbilind û serfiraz bûn. Bînerên hêja bi her awayê xwe me îro ez bawer dikim me bernameyeke taybet ji bo me jî ka bi kêfxweşî her çiqas zehmet bû jî me ji we re tomar kir û pêşkêş kir. Bînerên hêja ev cihê anam lê her wekî me gotibû li Çemişgezeka Dêrsimê yê ev şarge û şikeftê hanê ev dubleksên hanê ku bi raz û bi guman ji hêla pêşên me yê Xaltî Urartû ve hatiye avakirin. Heta ji dest me hate em çûn hinekî wan dem û dewrana û me jî hûn jî xwe re derxistin rêwîtiya dîrokê. Karê me, erkê me ev e bînerên hêja, cihê ku nehatiye dîtin em wan bibînin, keşif bikin û bînin ser ekranê we temaşevanên ezîz. Vê heftê jî ewqas bînerên hêja. Heta hefta tê bimînin nava xêr xweşiyê de bi xatirê we.